Dergehê çarçoveya hemahengiyê ji bo Sadr vekiriye, dergehê Henane jî ji bo aliyên çarçoveya hemahengiyê girtiye. Rola Neteweyên Yekbûyî dê çi bîtin? Erê eger hat û Kurd li ser yek kandîdî rêk bikevin weke li Iraqê dihête gotin qaşo rawestiyana hikûmetê li ser Kurda ye dê bikaribin di demekê nêzîk de hikûmetê ava bikin. Di navbera xwepişandan û aloziyan û li her dera Iraqê pêşhatên neçaverêkirî hene li ser astê siyasî, aborî, emn û ewlehî. Dikarim bipirsim ji hêjayê Doktor Qasim El Temîmî çavdêrê siyasî ji Bexdayê dê mêvanê min bîtin. Hêjayê Doktor Qasim gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Di van pêşhat û aloziyan, hewlên pêkînana hikûmetê û astengiyên ku Sadr çêdiket û dibêjîtin eger hat û evên taqîkirî û gendelan hikûmet ava kir, hûn û Iraq bi hev re dê bişewtin. Hûn çaverêyî çi pêşhatekê dikin? Silav û rêz ji bo hewe ji bo bînerên wê yên berêz. Belê ev rojên ku dihên siberoja li pêşiya me dê tejî bin ji surprizan lê em îro çaverê çaverêya wê teqrîrê dikin ku bila Sxart wê li civata ewlehiyê li dema demjimêr 5 bi dema Bexdayê pêşkêş bike li civata Neteweyên Yekgirtî. Ez wiha dibînim ku şewer û gotinên bila Sxart wê çûn penceyeke ron û eşkere be li ser xarîteya siyasî ya Iraqê. Lê dûr ji teqrîra berêz bila Sxartê û beyana civata ewlehiyê ku dibe derbarê Iraqê derbixe, ez wiha dibînim ku Birayên me li kutleyên siyasî û partên siyasî ji birayên Sunne, Kurd yan jî Şîeyan bin, ew heya niha jî dikarin giftûgoyên rasterast hebin û peywendiyên rasterast hebin. Ez wiha dibînim ku şeva din giftûgoyên baş hebûne li Hewlêrê. Û bi boçûna min ya takekesî her wiha giftûgo hebûne renge ne eşkere jî bin, renge nehatibine eşkere kirin ji bo medyayê, lê dibe ku hind giftûgo hebin li ger berêz Muqteda Sedr jî ji bo ku hemû bi hev re bigihine sîxeyekê dawî ji bo ku ji wê binbesta siyasî derbikevine va ku niha hey. Baş e. Tu dibêjî li pişt medyayê an ku veşartî civîn ji vî alî û aliyê din digel Muqteda Sadr hene ji bo derbaskirina binbestên siyasî ne. Xwe çima heta niha Sadr razî nebûye? Şert û mercên wî çi ne? Belê berêz Sedr xwediyê pêşniyara pêkanîna hikûmeteke tevahî ye heta ji wê hevpeymaniya sê alî ku hatî danîn ew berê binyatî bû ji bo wê hevpeymaniyê ku dixwestin hikûmeteke exlebiya siyasî were pêkanîn lê çarçoveya hemahengî bi wê sêyeka pekxistî ku wê demê li cem wî Hebû karî ku projeya Berêj Muqteda Sedr şikestinê pê bênê we bike ku kutleya Muqteda Sedr ji parlamentoya vekişin. Ez wiha dibînim ku Berêz Muqteda Sedr zanî ku çend zehmet e, nizîk e ji mustehîlê ku hikûmeteke tevahî pêk bê ku pişik pişkêne tê de nebê û pişt re nexwest ku şermezar bê li hember xelkê xwe û alîgirên xwe û ev kesên ku serkeftine li gel wî lewra dibînim ku giftûgoyên pişt kewalîsê hene ji bo ku Berêz Muqteda Sedr razî bikin ku hikûmetek were pêkanîn renge Muqteda Sedr pişik tê de hebê lê nehê aşkerakirin û renge em biçin nava hilbijartina pêşwexte jî lê amadekarî ji bo bê kirin lê ne ji aliyê birêz Mistefa Kazimî ku hikûmeta raguzere belê hikûmeteke nû ku birêz Mihemed Şiya Sudanî serkirdetiya wê bike û serperiştiya hilbijartinan bike. Rast e redkirineke mezin hê ji aliyê Sedr ji bo namzedê çarçêveya hemahengî lê birayên Sunne û Kurd. Pêşwaziya wî kiriye û çarçoveya hemahengî jî hemû bi hev re digel wê yekê ne ku bibe serokwezîr. Baş e. Bi hebûna birêz Şiya Sûdanî weke Muqteda Sedr çarçoveya hemahengî çawa çarçoveya hemahengî refiz kir ku Kazimî bimînê û serokatiya wî dirêj bibe, wiha jî Sedr refiz kiriye ku Mihemed Şiya Sûdanî hebe. Lewra em dibînin ku kesek nabe ku hemû kes li ser kok bin. Diktor Qasim, Kewate heykelê hikûmeta dahatî dê çawa bîtin? Dîsa pişik pişkîne û tewafiqî. Erê ev hikûmete dê bikaribîtin cadeyê razî ketin? Hikûmet dê demkî bîtin tenê heta hilbijartin derbas dibin yan jî dê daîmî bît? Xatûna berêz, xelkê Iraqê bi hemû aliyên xwe, bi hemû mekewnat û aliyên ayînî û netewî yên heyîn, xelk dixwaze di aştiyê de bijî, bi wê ramanê ku xelkê Iraqê ji bo wan ne giring e cêwaziyên siyasî çi ne, belê gelek ji bo wan giring e pariyê jiyara wan çi ye, debara jiyana wan çi ye, mûçeyê wan tê, kirêkarê asayî dixwaze ku ewlehiya wî hebe û karê xwe bike. Em wiha dibînin ku giringiya xelkê Iraqê ew e ku aştî û ewlehiyê bibînin û her wiha misaleheyekê rasteqîne hebe di navbera aliyên siyasî de û xelkê bêguneh neyê kuştin. Ez wiha dibînim ku welatiyên Iraqî li gel wê hikûmetê ne eger hat û Rêkeftin li ser hate kirin ji aliyên cêwaz, ji aliyê partiyên siyasî bi mercekî ku ew hikûmete bikare hilbijartinên pêşwexte bike û biryarê li ser bide. Lewra çi çi kêşe di wê yekê de nîne eger cêwaziyên kesayetî û kesî hebin ji bo cadeyên ne giring e. Ya giring ew e çawa ev Aliyên siyasî li hev re digehin, digehin hevgehiştinê û rêkeftinê dikin ji bo pêkanîna hikûmetê. Lewra suha dibînim hemû gehiştine hev, tenê berêz Muqteda Sedr nebê. Lê bi boçûna min hindek aliyên siyasî dixwazin ku berêz Muqteda Sedr jî were navbera vê civînê û berêz Barzanî dikare vê yekê bike. Diktor Qasim El Temîmî çavdêrê siyasî ji Bexdayê te her hebî.